Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Îro ew limêja ku xelk dike erkanê wê herî girîng, herî muhîm Fatîhe ye. Ku Fatîhe tune be limêja wan nabe. Fatîhe çend hem navê wê heye, navek ji navê Fatihayê jî ya Quranê ye. Gelo mana Fatihayê çi ye? Bîsmîllah bi navê Xwedê. Yanî ev bîsmîllah xelk cila li xwe ke yanî bi navê Xwedê ez van cilê xwe dikim. Wate însan bi rêkî de here bîsmîllah bi navê Xwedê ev ê virê ya xwe de diçim. Wate ku însan nan bixwe ya tişkî avê vexwe bi navê Xwedê ez dixwim û vedixwim. Werhasil ew tiştê ku tê de xêr hebe, ne gune be, çi be însan bêjî bîsmîllah û gere biwêjî pir xêra wî heye. Tê de bereket heye, rehmet heye. Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm. Rehman û Rehîm du heb wesfê Xwedê ne. Rehman mana Rezzaq e. Yanî ew Xwedayê ku li vê dinyayê, Rehman xwe dide ber dinyayê. Ku li vê dinyayê rizqê her kesî dê yî. Yanî ê ku înkara Xwedê jî bike, ê ku misilman bijî, ê ku ne misilman bijî û çiqas li ser riyê erdê heywan, nebatat, zûrî hene, Xwedayê Teala rizqê tewa dide. Rezzaq. Er-Rehîm mana wî ew e, ew Xwedayê ku li axretê bes rehmetê li misilmana dike. Ew misilmanê ku misilman bûne, emrê Xwedê pêk anîne û cenneta îlahî qazanc kirine, Xwedayê Teala rehmeta xwe li wan dike. Em dest bi Fatihayê bikin, mana Fatihayê. Elhamdu bi Elhamdulillahî Rabbil Alemîn. Çiqat tiştê me heye, Xwedê me daye, xwe hemî ji bo Xwedayê alemê ye. Çiqat hemdê me, şikrê me, îbadetê me, rabû rûniştandina me, tiştê ku Teala dayî me û tiştê ku em jî didin Xwedê pê emel dikin, zimanê me sadir dibe, ji destê me çêdibe, bi lingê me, hemî tişt Xwedê dayî me, te ji bo Xwedê bî ya Rebbî. Yanî ji xeyrî Xwedê ji kesî re heb nayê kirinê, îbadet nayê kirinê. Yanî di vir de jî çawa divê Fatîha diya Quranê yê, Bîsmîllahîrrahmanîrrahîm jî ew jî diya Fatihayê yê. Elhemdû jî mana wî pir mezin e. Hemd dîsa ji bo Xwedayê Rebbîl Alemîn, ew Xwedayê ku Rebbê alemê yê, ne Rebbê misilmana bi tenê yê. Alem çi kes e? Ji xeyrî Xwedê di dinyayê de çi tiştê ku hebe navê wî alem e. Bi rûh û bêrûh tevî. Reb mana çi ye? Ew Xwedayê ku însana diafirînê çê dike. Mankî Reb ew e çê dike. Manekî Reb jî ku wana mezin dike. Manekî Reb jî ew e ku wana terbiye dike. Mesela ev Qur'ana pîroz gotin û kiryar û teqrîrê pêxemberê me temam mana wî terbiye ye. Kî kê pêxemberê me dayî hînkirinê? Xwedê. Ew Xwedayê ku Rebbê alemê yî. Însana terbiye dike. Terbiye dike. Hem wa xwey dike, hem wa terbiye dike. Dîsa Er-Rehmanî Rehîm. Ew Xwedayê ku li vê dinyayê rizqê hemî kesî dide, ê misilman û nemisilman û mexlûqat û nebatata û zûrîha û Er-Rehîm ew Xwedayê ku li axretê rehmê bes li misilmanan dike. Malîk Yewmdîn ew Xwedayê ku xweyê roja dîn e, ê ku roja dîn yanî karsaz dike, roja dîn ku ji serî heta binî bernama wî çêdike, mêzîna xêr û guna, ew Xweda, Xwedayê roja dînê ew çêdike. Cennet û ceheneme ji xwe heye û mezîna xêr û guna, edaleta îlahî û hiqûqê însana û heqê mezlûma zalima bê standinê heta heywana bi kol û quloçê wê tune wî yê ji av quloç tê standinê van temama êk organîze dike roja dîn ku roja dîn roja heşr û mahşerê ye, roja heq û edaletê ye, roja ceza û mukafatê ye, Xweda Xwedayê roja dîn ew destî wî de ye ew çêdike. Di vir de em derbasî peyv û axaftina xîtaba bi Xwedê re yê. Îbadet em ji kê re dikin û em ji kê alîkariyê dixwazin? Îyyake ne'budu. Di vir de xîtaba me hema rast û rast bi Xwedê re ye. Wisa îbadet tiştê girîng û muhîm e, ji xeyrî Xwedê ew kesê ku îbadet ji kare bike dibe şîrk. Şîrk kufr e. Ji xeyrî Xwedê ji ti kesî re îbadet nayê kirinê. Pekî îbadet çi ye? Îbadet ew tiştê ku bîna xêrê jê were ew îbadet e. Wek hinkî însan zan dikin îbadet ne li mêjû rojî bi tenê ye. Tiştê ku bîna xêrê jê were, ti kevirkî ji ser riyê erdê hilanî, ti perçekî nan ji erdê hilînî ji bo Xwedê, ti bênî hejikî ji ser ya însana hilînî, ti rê nîşanî xelqê bidî, ew tev îbadet in. Ti mîfana xwe bikî îbadet, ti dua bikî îbadet, ti qencî bikî îbadet, ti dev li kem bî îbadet. Îyyake ne'budu. Ya Rebbî bes ez ji te re îbadet dikim. Ne ji bo şêx, ne ji bo ziyareta, ne ji bo ti kesekî. Ez ji te re îbadet dikim. Nimêja min, rojiya min, îbadetê min, heca min, zekata min, qenciya min, mîvanperwertiya min ancax ji bo te yî. Pekî belê em îbadet ji Xwedê re bikin, xweyê me Xwedê ye. Ji xeyrî Xwedê ew kesê ku em xwe bi dergayê wî manewî bigirin kes tune ye. Em ê têkem tengaya jî. Madem em ji Xwedê re îbadet dikin, Xwedayê Teala çiqas Fatîha wisa di cihê wî de bi hekîmî çêkiriye. We îyyake nesteîn. Çawa em ji te re îbadet dikin, di tengayê xwe de jî ya Rebbî, dima di her warî de ji bo dinya xwe, ji bo siheta xwe, ji bo quweta xwe, ji bo moralê xwe, ji bo dînê xwe, ji bo hemî tiştê ku nayê ser zimanê me ti qenciya bidî me û hemî tiştê ku nayê bîra me jî em xwe jê, em û xizm û eqrebayê xwe xwe jê biparêzin, em ji bo van tişta teva xwe davên dergahê te. Em ji te alîkariyê dixwazin ya Rebbî. Ihdina sirata musteqîm. Ya Rebbî em ji te re îbadet dikin û em ji te alîkariyê dixwazin û tu me êdîne mana bi tirkî dibêje yönlendirme bi kurdî jî dibêje araste. Ya Rebbî tu me arasteyî riya sirata musteqîm. Riya musteqîm. Di vir de em tev zanin riya musteqîm riyê riyê ku riyê xwarin pir in, pir rê hene. Li birê riya rast yek rêkî ye. Ji xeyrî riya Xwedê pêştir ti riyê dina tune ne. Riya şeytana, riya xera pir in. Riya musteqîm riya kê ye? Siratal-lezîne en'amte aleyhim. Riya wan kesê ku te nîmet wa kiriye. Ji Adem hetanî vêga ew kesê ku di riya te de bûne, bi sebebê ku emrê te pêk anîne û xwe ji nehiyê te û ji tiştê ku tu jê acî xwe jê dûr kirine, di riya te rast de bûne û te li dinyayê û li axretê wa şerefdar kiriye, tu me bişînî bajoyî arasteyî wê riyê bikî. Ew te nîmet wa kiriye. Xeyrîl mexdûbî eleyhîm. Ne riya wan kesê ku te xedeba xwe li wan kiriye. Wela dallîn û ew kesê ku ketin dalaletê. Mana Fatihayê bi kurtayî ev e, Fatiha jî diya Quranê ye ku dibêje ew kesê ku. Yek ayetkî ji Quranê bixwîne û mana wî bizanbe, bergîdana ku tu bêne xutmekî Quran bixwîne, a min ji we re mana Quranê got, bi hêviya ku em ji vê mana Quranê dest bigirin û mana Quranê jî di ruhê xwe de bi cî û war bikin û li gorî mana Quranê jî, mana Fatihayê jî em lingê xwe bavêjin, hemî tiştê me ji bo Xwedê be, ne ji bo xeyrê Xwedê be. Ez dibêjim bêviya ku Xwedayê Teala we destdar bike, min jî jê payîdar bike, bibînin di xêr û xweşiyê de her emanetê Xwedê bin ya Rebbî.